Dem baş xwendekarên hêja û delal, hêvî dikim hûn tev di baş bin. Ez mamosteya we ya ziman Darîn Xelîl. Îro waneya me ya refa nihayî. Ji xwe hêvî dikim xwendekarên hêja ku hûn jî rû pirtûka xwe li ser rûpela şazdan vekin. Ji xwe mijara me îro helbest e. Em helbestê xwe yan jî em bêjin helbesta me gelo di derbarê çi mijarê de ye em ê îro nas bikin û xal bi xal jî em bêjin helbestvanê me li ser çi nivîsandiye, li ser çi dayî xuyakirin ji me di helbesta xwe de jî em ê aneke xal bi xal helbesta xwe bixwînin û em ê pêr pêrê şîrove bikin. Ji xwe helbestvanê me yê ku ev helbest nivîsandiye Hezîn Kurdî ye. Ew jî helbestvanekî Kurd e, mîna hemû helbestvanê me yê Kurd ku çawa êş û azar kişandine û di helbestê xwe de jî ev êş û azar ji bo ku welatê xwe kişandine ji me re dide diyarkirin. Ji xwe helbesta me bi sergotara Tê sotin nayê gotin. Ji xwe hene xal bi xal, bend bi bend yan jî malik bi malik em ê bixwînin û em ê şîrove bikin bê ka helbestvan çi dixwaze di vê helbestê de bigihîne me. Tê sotin nayê gotin. Ji xwe di vê dekê de diyar e bê tiştek di nava helbestvan de heye dişewite, sotin şewitîne. Yanî dişewite lê nikare wê tiştê di dilê xwe de dişewite bîne ziman. Tê sotin nayê gotin, ax tê sotin nayê gotin. Bala xwe bidêne ji xwe gava ku em tiştekî dibînin bê gava gotinên wek ax ew tê dihebin ev tê diyarkirin bê çi qasî ew şewate kûr e, çi qat dijwar e di nava vî helbestvanî de. Şêx û axa û mela û pêre derwêş û feqîr dest dirêj in lê nabêjin tê sotin nayê gotin. Ev tê wateya ku şêx û axa û mela ji xwe ev her sê jî ku di jiyana berê de ji xwe em nebêjin a ana berê de ku ev kesên zana bûn. Çima zana bûn? Ji ber ku di dibistanên olî de ew tenê bûn ê ku derfet ji war çêdibûn ku di dibistana de fêr bibin, zana bibin. Dibê tevlî ku zana bûn tiştek ji xwe re, ji me re, ji netewiya me re nekirine. Û pê re derwêş û feqîr, ji xwe gava ku derwêş û feqîr dêne ziman dibê gerekî feqîr jî nesekinin. Gerekî her tim li ser piya bin, di hewldana de bin ku karibin xwe ji bin wê serdestiyê derxin. Yanî çima ez ê bipejirînim ku ez wekî kole jiyan bikim? Gerekî çiqas ez feqîr bim jî bela jiyana koletî ez ji xwe re nepejirîm, bê ku her tim ez li ser piya bim û ez doza mafê xwe bikim. Dest dirêj in lê nabêjin eynî wê wekû me got evana kes in tevlî ku zana bûn jî destê wa dirêj bûn karî bûn tişt ji me re bikirane lê mixabin tiştek ji me kurdan re nekirin. Min ceger bûye re jî yek car li ser nema me jî çi bikim dewran dihê jî tê sotin nayê gotin. Ceger kezeba wî dibê kezeban bûyî komir bûyî re jî yanî komir gava ku mero agir vê dixe dişewite di dawiya wê nade komir dibîne. Dibên cegera min kezeba min bûye rejî li yekcar li ser min nema mejî ez hengî tê dihisirim mejiyê min di serê min di namîne çi bikim dewran dihêjî dewran tê wateya felekê çawa cîhan dizîvire tu dibînî ku îro yek li serdest sibe dibînî kole yek îro bindest sibe berxwedana didit bibe kesekî serfiraz azad yan jî. Dewran dihêjî, tê sotin, nayê gotin. Tirk û pêxwas bûne mêrxas, girtine Şengal û Sêwas. Tirk ji xwe em giş dewleta Tirk nas dikin. Sêxwas tê wateya ê rêbir. Bi erebî jê tê gotin qeta'a turuq. Yanî kesê ku rê dibire. Ew kesana kes in diz in, kes in ku tiştê ku neêwayê ji xwe re dibin. Tirk û pêxwas bûne mêrxas. Dibê ev kesên ê ku rêbir bûn îro ro bûne mêrxwas û girtine Şengal û Sêwas. Gir Şengal ji xwe em gişî zanin ku ew jî herêmeke ji Kurdistanê ye. Sêwas ew jî bajareke eynî mîna em bêjin Şengalê. Em nezan bûn, guh li nan bûn, tê sotin nayê gotin. Em nezan bûn ji ber ku her dem desthilatdar hiştine ku em feqîr jiyan bikin. Nehiştine ku em bigihêjin asta ku em bi xwenda bin. Her tim em dibînin di gundê ê ku Kurd lê de jiyan dikirin hemû tiştên ê pêşketî ê ku şaristanî tê de hebe di wa gunda ditine yê. Ta dibistan vê dawî heta dibistan di gunda divekirin. Digot evana çi ne hov in, evana kesên ku çandiniyê dikin li ber lawiran dibînin ne hewceyî ku evana fêr bibin. Ev ne kesên ku fêr bibin. Îcar ji ber vê ne her tim jî feqîr dihiştin ku jiyan dikin. Tevlî ku xak xaka wa bû berhemên wê xakê giş xwe dibirin wa deseladara. Her tim feqîr dihiştin. Ew feqîrana bi nanê xwe mijûl dibûn. Ti derfet ji war çênedibû ku karibin, nedihiştin ku derfet ji war çêbibin ku li ber xwe bidin. Mêrg û av bûn, em li nav bûn, îro em tev ji hev bela bûn. Ji xwe em bi mêrg bûn, em bi av in, em çiyan e, deşt û newal, daristan, ji xwe em giş zanin pê ku Mezopotamya yan jî em bêjin Kurdistan xakendariya a Kurdistanê mîna bihuşteke li ser rê ê cîhanê ye. Dibê tevlî evqa bihuşt û evqa çiya û evqa mêrg û em giş di nav de bûn, em xwedîcih in, em em xwediyê vî cihî ne, îro em tev je bela bûne. Her yek ji me baliyekê wî çûye. Ji xwe desthilatdara em kirine çar perçe û her wiha hîn jî dixwazin ku me ji ser xaka me koçber bikin. Wekî mîna îro em dibînin ku şerê ku li Sûriyeyê diqewime û bi taybet wek Serêkaniyê heta Qamişlo jî ku çiqa êrîş dihatin ser ew dihêlin ku kesê xwedî cih neçarî koçberiyê bibin. Evaya jî ji ber vêna jî dibê ku em tev ji hev dû belav dibin. Ew kesê milet divabû kirine qaçaxê çiya, got gidî ev bûne kafir, tê sotin nayê gotin. Kesê ku milet divabû ji xwe herdem ê kesê xwedî cih hertim kesê xwe dixwaze, miletê xwe dixwaze. Ma kes dixwaze kesekî dîtir bê ser wîna pê re jiyan bike ya jî desthilatdariyê bike. Em hûn ê ku milet me divabû. Lê em çi bikin? Em bûne qaçaxê serê çiyê. Aneka herdem tu dibîne dijmin dibê evana kes in çiyayî ne, kesên ku qaçaxê serê çiyê dikin. Yanî herdem dixwazin wilo tiştekî kêm bigirin me dibê gotin gidî ev bûne kafir. Ji xwe herdem dijmin em zanin pê ku gava ku yek qala ol dike ol tiştekî milet wey tevlîhev dike. Îca gava ku dibêjin evana kafir in milet xwe ji wa vedikişînin. Çi kesê heyî jî xwe ji wa vedikişîne. Dibê gidî ev bûna kafir tê sotin nayê gotin ji xwe ev hemû tiştana di dilê helbestvanê me de dibê di dilê min de dişewite lê ez dikim nakim nikarim bêjim. Ji xwe helbestvanê me Hezîn Kurdî we got destpêka ê de jî me got ê ku ev helbesta ya nivîsandiye dibînin ku herdem jî di helbestvanê xwe ya jî di helbestên ê me ê ê ku helbestvanên Kurd dinivîsîn hertim êş û azarên xwe li ser Kurd û Kurdistanê bi me didin diyarkirin. Ji xwe her wiha em dibînin ku yanî hertim êşa xwe di helbestên xwe de dide diyarkirin. Xwendekarên me hêja ji xwe helbesta me bi vî awayî em karin bêjin me şîrove kir ka em karin li ser wekî raman ramaneke bingehîn ka me çi ji vê waneya xwe yan jî ji vê helbesta xwe girt. Em karin bêjin êş û azarên ku helbestvan derbarê Kurd û Kurdistanê de tîne ziman. Êş û azarên. Êş û azarên ku di Kurd yan jî bi Kurd û Kurdistanê re. Re derbas dibin. Tîne ziman. Yan jî tîne zimîn. Yanî di helbestê di serî serê helbestê ta dawiya wê na jî em dibînin ku êş û azarên ku bi Kurd û Kurdistanê re derbas bûne tîne ziman. Yanî tiştê ku ji destpêka wê na de çawa em xwedî cih bûn, çawa ew ewqa em bêjin ew bihuşta ser rûyê erdê çawa a me bû, çawa em xwedî cih bûn, çawa hertim dijmin me dûrî cihê me xistî, çawa hertim desthilatdara me dûrî welatê me xistine û em ji hev dû belav kirine. Wateyên peyvan jî dibe ku hin hene ne zelal in, wek rejî, me got destpêka êna dijî me got rejî yanî tê wateya komir. Rejî, komir, qaçax çi bû? Qaçax tê wateya qedexe. Gava ku em ê tiştekî qaçax derbas kir ser sînor ne, ew tê wateya tiştekî ku qedexeyî derbas be. Qedexe. Qaçax tê wateya qedexe. Ji xwe sotin ji destpêkê dijî me got sotin tê wateya şewitîn. Yani tiştekî dişewite. Şewitîn. Temam xwendekarên hêja aneka em bên pirsên xwe çareser bikin. Pirsa me yekemîn dibêje armanca helbestvan a ji rêzika dest dirêjin lê nabêjin tê sotin nayê gotin çi ye? Tê wateya ku ew kes nezana bûn lê tiştek ji me re nekirin. Kes ne zana bûn lê tiştek ji me re nekirin. Ew ser kê dibêje şêx û axa û mela. Ew kes na tê wateya ku ew kes ne zana bûn lê tiştek Ji ji welatê xwe re em karin bêjin welatê welatê xwe re nekirine. Ji me re yan jî ji welatê me re nekirine. Pirsa me a duyemîn dibêje çi? Gotina helbestvan a ku dibêje em nezan bûn guh li nan bûn. Tê sotin nayê gotin rave bike yanî şîrove bike. Tê wateya ku destheledar em feqîr hiştibûn ta ku em nikaribin li ber xwe bidin yan jî ta ku nikaribin li ber xwe bidin. Tê wateya ku. Destheledaran. Desthilatdaran her dem ew feqîr hiştibûn. Ta ku nikaribin li ber xwe bidin. Hertim ew feqîr dihiştin ji bo çi? Ji bo tu carî nikaribin li ber xwe bidin. Gava ku wana em dibînin aramî çêdibe, her tişt mitwefir be yan jî her tişt heyî wekî xwarin, vexwarin, em dibêjin çi dibînin li cem me? Ku em herin berê xwe bidin xwendinê ne. Wî çaxê gava ku te di riya xwendinê re ji xwe tê çi nas bike? Tê mafê xwe jî nas bike. Tê zanibê bê mafê te çi, çima ez kwî de kêm me, çima ez nav cîhanê de, nav hemû neteweyan de ez ne diyar im. Di vê dekê de ez ê doza mafê xwe jî bikim. Xwendekarên me yê delal aneka em ê bên ser cûr û awa, gelo bi çi awayî hatî nivîsandin ji xwe berî wêna jî em ser cûreya a destanî em axivînin di waneyê berî wêna de. Gava ku em bala xwe didinê dê ku ev helbesta me yê ku hatî nivîsandin li ser çi dinivîsîne, em bînin ku welatparêzî tê de yîne, em bînin ku egîdî tê de heye. Yanî kesekî êşa welatê xwe bi di vê helbesta xwe de diye dide diyarkirin. Gava ku em helbestekî bi vî awayî dibînin ev helbest dikeve bin beşê helbestên destanî de. Ji xwe di helbestên destanî de ji berê dijî me dayî diyarkirin ku ew helbestên ku lehengî, egîdî, welatparêzî di wa de hebe. Lê aneka îro waneya me ser cûr û awa em ê cûreyên ê helbesta ku bi çend awayan tên em ê bidin şîrovekirin. Helbest bi çend awayan tên aneka yek bi yek em ê wana şîrove bikin. Cûr û awa ji xwe helbestê me çend awa ne yek bi yek em ê wana binivîsînin û em ê şîrove bikin. Helbestên lêrîk. Yan jî lîrîk. Helbestên lêrîk çi ne? Ew helbestên ku di şêniyan de yanî gava ku yek dimire tu dibînî ku kesên hene davêjin ser re, gava ku davêjin ser ji wan ew gotinên ku bi rêk û pêk û li hevahatî û bi baren in jî ewana ji wan re tê gotin helbestên lêrîk. Yan jî dema ku di dawetan de, di kêf û şahiyan de gotinên bi rêk û pêk bi awayekî helbestî tê nivîsandin, Dikeve bin beşê çi de? Bin beşê helbestên ê lêrîk de. A dîtir helbestên destanî. Helbestên destanî yan jî epîk. Helbestên destanî yan jî epîk. Ew helbestên ku leheng tê de hene, bûyer tê de hene. Wekî mîna destana a Mem û Zîn a ku Ehmedê Xanê nivîsandiye, ew jî helbest e. Yanî em bînin ku ew destana ji xwe berî wêna jî me dabû diyarkirin ku herdem destan bi awayekî helbestî tê nivîsandin yanî bi bareyê, bi qafiyeyê. Ew helbesta ya ku dikeve bin beşê çi de? Helbestên destanî ji ber ku di destanan de tê nivîsandin. A sisiya. Helbestên pastoral. Ev helbestana çi ne, li ser çi diaxivin? Xwezaye, her wiha oldarî û çi jî û şivanî. Ser xwezayê, yanî gava ku ez pesnê yan ne pesin, pesin dikeve bin beşê pesindayînê de, lê gava ku ez ser xwezayê diaxivim, li ser xwezaya a bêjin a çî a gundan, a çiyayan, a zozanan ez diaxivim, di wê dekê dikeve bin beşê helbestên pastoral de. Her wiha ê olî, wek aneka em bêjin helbesta Melayê Bateyî ku mewlida a pêximber nîvisandiye, ew mewlidaya ku ji xwe aneka gelekî navdar û belav bûye, ew jî dikeve bin beşê ê helbestên çi de? Helbestên pastoral yan jî xwezayî. A çara helbestên ê hînker. Ji xwe ji wateya wê jî xuyayî ne. Ê hînker ê ku ew helbestana tê nivîsandin bi armanca fêrkirinê. Yani ew e piraniya van helbestan ji bo zarokan tê bikaranîn. Yanî aneka em dibînin ku di refa yekê, di dua di heta pêş dibistan jî em bînin ku helbestin hene ji bo ku wa fêrî em bêjin tîpa bikin, ji bo wa fêrî hejmaran dikin. Ew helbestana dikevin bin beşê çi de? Helbestên ên hînker ê ku tê de fêrkirin hene piraniya wêna ji bo zarokan jî tê bikaranîn. A pênca helbestê em bêjin ê şanoyî. Ê şanoyî dramatîk. Ê dramatîk ew helbest gava ku di şano de ji xwe şanoyên berê ne bi awayekî bexşan bi hev re diaxivîn. Yanî ne wek aneka bi awayekî normal em bi hev diaxivin. Helbest berê bi awayekî biborin şano berê bi awayekî helbest bû. Yanî gava ku davêtin ber hevdu yan bi hev re diaxivîn bi awayekî helbestî bi hev re diaxivîn. Wê dekê de ew helbestên ku di wê şanoyê de dilîstin li ser depê ji wan helbestên ê şanoyî yan jî dramatîk yanî drama tê de heye. Bi awayekî drama û şano li ser depê dilîzin. A şeşa helbestên ê pesindanî. Pesindanî ew jî dibêjin satrîk. Satrîk. Ji xwe ev dramatîk û satrîk û epîk û em bêjin evana giştikî gotinên ê biyanî ne. Yanî gotinên wan bêtirî wêna cîhanî ne. Ji ber vêna jî em wan jî bi kar tînin ji bo ku gava ku di pêşerojê de ev gotin hatin yanî bê helbestên ê satrîk hûn di cî dizanibin ê Pesindayîn bin ê pesindayîn jî ê ku pesin tê dihebe tu karibe pesnê darekê bide. Dikare pesnê xwişka xwe bide, birayê xwe bide, di hundirê helbesta xwe de ji wan cureyên helbestan re jê tê gotin helbestên ê pesn dayîn ku pesn tê de hebe, ti pesnê kesekî dike dibe ku erênî be dibe ku neyînî be jî. Ê helbestên sembolîk helbestên Sembolîk, ew helbestana ku tê de tiştek wekî sembol be. Wek aneka em bêjin helbestên hene sembola netewiyekê ne. Wek em bêjin Ey Reqîb helbestek e. Dema ku tu wê helbestê dibînî tu çi tê bêra te her yanî di cî de yekser em bêjin netewiya Kurd tê ber çavê mirov ne. Wek a hema te diyarî yekser gava ku em bêjin dewleta Sûrî tê ber çavê mirov ne. Evana jî ew helbestên ku wekî sembol hatine û dibe ku carna jê di helbestna jê di helbestvan li ser zeviyekî nivîsandiye, li ser zevî yan jî bexçê xwe nivîsandiye lê ew zevî kiriye wekî sembol ku di tê di rêya wêna re behsa welatê xwe bike. Yanî ji ber ku nikaribe yekser pesnê welatê xwe yan jî qala êş û azarên welatê xwe bike, çi dike tiştekî dike wekî sembol ji bo ku karibe di rêya wêna re qala a welatê xwe yan jî qala tiştekî dîtir bike. Xwendekarên me yê hêja di vê dekê de ji xwe em bên ser Waneya xwe cardî ku em lê dinerin ku me got destpêkê bi awayekî destanî hatî nivîsandin me got ji ber welatparêzî tê diheyî a dîtir bi awayê cotik hatî nivîsandin yanî her cotik çi ye ji dirê zikan pêk tê yanî her malikek ana ev malikek e. Ev malikek e. Ev malika ya çi tê de ye? Du rêzik tê de ne. Em bên a dîtir ew jî eynî wê. A dîtir eynî wê. Yanî heftim ji du malikan pêk tê. Ji van helbestên vî awayî ji vî awayî re em ji wan re tê gotin helbestên ê cotik. Yanî her dirêz cotikek çêkiriyê. Bi vî awayî ew helbest tê nivîsandin. Di waneya we de qala qulf kiriye, qulf çi ye? Ji rêzikên ku piştî malikê tê dubarekirin. Ew çi ye aneke em dibînin? Tê sotin nayê gotin, ax tê sotin nayê gotin. Ha ev gotina ha. Ana di her malikekê em bixwînin em bînin ku ew hevok tê dubarekirin. Şêx û axa û mela pê re derwêş û feqîr dest dirêj in lê nabêjin tê sotin nayê gotin. Bala xwe bidênê car tê hat dubarekirin. Malika di min ceger bûye re jî yek car li ser nema me jî çi bikim dewran dihê jî tê sotin nayê gotin. Anaka di her gişa jî eynî mîna wê çawa dubare dibe. Ji vê hevoka ku di dawiya her malikekê de dubare dibe jê re tê gotin qulf. Yanî pê bi dawî dibe yan jî pê tê qulfkirin. Temam? Me nas kir ku helbesta me li ser çi diaxive, li ser êş û azarên xwe helbestvanê me hêja Hezîn Kurdî tîne ziman. Me nas kir ku helbesta me dikeve bin beşê cûreyê helbestên destanî de, her wiha bi awayê cotik hatî nivîsandin. Me qala qulf kir ku ew hevokeke di dawiya her malikê de tê dubarekirin. Her wiha cûrên helbesta ku ji heft cûreyan pêk tê yek bi yek em ser wanan sekinîn û ramana xwe yê bingehîn jî ji xwe a waneya xwe me derxist û di vê dekê de me pirsên xwe jî çareser kirin. Di vir de xwendekarên me hêja û delal em tê dawiya waneya xwe hêvî dikim ku waneyeke serkeftî û gihaştî gihaştibû we serkeftinê ji we dixwazim.